Kê rewş çawa ye? Belê, ez pêda baş çiwan. Şivê dîl dorên demijimêr 8 tane îşev li devera Herdan ya ser bi mîhwerê Şingalê ve çekdarên DAIŞ amadekarî dikirin bo wê yekê ku hêrişekê bîne ser sengerên pêşmergê li wê deverê. Li her demil dest firokên şerên hevpeymanan bi wê çendî hesiyan û şiyan hêrişî wan trombêlên çekdarên DAIŞ bikin ku pitir ji 8 trombêla bûn ku diviyan sengerên pêşmergeyê bezînin. Lê wekî min gotî her demil dest firokên şer yên hevpeymanan gurzekê mezin lê da û şiya trombêlên wan a ji nav bibe rûn zerar û ziyanekê zorê madî û giyanî pê bêxîtin. Ji alekê din ve her duhî fîstavala keltûrî û pêkvejiyanê li yarîgeha Amêdiyê bi rê ve çû ku di vê fîstavalê de çalakiyên corewcor yên rewşenbîrî û hunerî û keltûrî yê girêdayî taybet bi qezaya Amêdiyê ve bi rê ve çû ku salane ev fîstavala tête kirin wekû dabû nerîtek ji ber ku qeza Amêdiyê bi pêkvejiyanê berniyas e taybet we bi pêkvejiyana birayên Mesîhî û bijîn Bisilman e ku gelek gundên Mesîhiyan di sinorê qeza Amêdiyê de ne. Salane wekû dabû nerîtek ev fîstavala tête sazkirin bo yekê ku keltûrê vê devera henê nehête ji bîr kirin ku em zanîn qeza Amêdiyê keltûrekê berfireh heye, gelek şînwarên dêrîn li Amêdiyê hene, Amêdiyê berniyas e bi geşt û gozara xwe, Amêdiyê gelek stranbêjên berkeftî û hêja tê de hene. Ji alekê din ve her ji bizav û çalakiyên Rêveberiya Giştiya Rewşenbîrî û Hunerî li parêzgeha Dihokê, xîvetgeha sêyê niha li nahiya Zawîte bo 100 gencên aware hatiye vekirin ku di vê xîvetgehê de 50 kiçin û 50 kurin yên aware bi wê yekê ku hevniyasî di navbera van gencên aware de peyda bîtin û ev e dê bo mayê şeş rojan vekêşîtin û ev e bêjîn xîvetgeha sêye bo van aware tête vekirin. Belê Bêwar Hilmî li.